Pirsên genî û benî. Biborînin ser van gotina temaşevanên hêja, pirsin hene tên kirin û pirsin hene gerek neyên kirin. A niha em ê ji ser wan pirsa bisekinin. Pirsa yekemîn, Ti carî ji jinê re nebêj temenê te çiqas heye. Pirsa duwemîn, Ti carî ji kesî re nebêj çima tu nazewice. Ew mirovek azad e, bixwaze bizewice, bixwaze nezewice, îşê min û te çi pê yî? Ma ne wilo yî? Pirsa sêemîn, Ti carî ji kesî re nebêj çima tu zarokan nayîne. Belkî pirsgirêk wan heye. Wekî din, belkî naxwazin zaroka bînin. A min û te çi ye? Xwakê, birako, keçko, bela xwe ji xelkê vekin. Pirsa çaremîn, Ti carî ji kesî re nebêj tu çiqasî pera distînî ji karê xwe. Ev ne karê me ye. Haya we ji vê pirsê jî hebe. Pirsa dawî, Ti carî ji kesî re nebêj te mobayla xwe bi çiqasî kiriyê, te xaniyê xwe bi çiqasî kiriyê yan ereba xwe. Ji tiştekî wî nepirs te bi çiqasî kiriyê. Ev ne karê te ye û belkî êgo kirî naxwaze bêje. Her tim ev pirsek cihê fediyê ye. Temaşevanên hêja û delal hayê me ji van pirsa hebe. Silav û rêzê Rêzan Şêxo ji bo we.